Gundê Hüseynekê li ser navçaliceya Amedê ye. Wekî bi sedan gundan salê notî da ev gund jî hatiye şewitandin û valakirin. Bi sedan rûniştvan bi darê zorê koçê bajarê mezin ango metropolên Tirkiyeyê kirine. Lê salên 2000 da rêya vegerê li gundiyan vebû. Rûniştvanên ku li metropolên Rojavayê Tirkiyeyê di jiyan nikaribûn jiyaneka birêk û pêkava bikin, vegeriyan. Lê yên vegeriyan rûniştvanên navserê ne û ciwan jî li bajarê mezin an karkirin an jî xwendevan. ام دیاربکر بو ده هزار و سیان دا ام گوند دیاربکر ری و بو و ریا گندام و بیه و دیلم چه گنده ام دیسا گیری و گریان خاتن گنده خواه استعمال ام اول ام هات ما چه کرل دو ما بری دواتنه هنی کانزی چه کرنه زفتانه چه دیاربکر بوار دیسا تین و ام زی دوامیش حال و درنانن و او بوی هوای گاوا حتی بو و ام شوا در باست کن دسی حب حیوان من ام شالوان میزد کن و ازو میرکتنین الوا زاروک دیار بکردانه jiyaneka birêk û pêkava bikin ji feqîrî û hêjarî be jî vegeriyan. Yani gencîtiya me di nava işte bêjim zor û zehmetiyê de derbas bû. Vegeriyan nava gundê xwe yani hati ser axa xwe ji axa merû xweştir ti tiştekî tune. Ji ber feqîriyê ji xwe re hatine gund ser axa xwe û îmkanê me zî axwesa zêde tune bû yani me aniye mesela em me odekî çêkiriye em ji xwe têda îdare dikin li derve zî axura dewarane ku me çêkiriye yani ser wî zêne çadir e. Jiyana gundan ji bo jinan ji bo mêran jî zehmet e. Piştî jiyana bajaran vegera jiyana gund jî nehêsan e. Lê şertên zivistanê vê rewşê girantir dike. Lê xiste bi ser sibe rabû ke baya lê xiste birêkirî ser xanî mala mamê çadirê û baranê daye ser. Cî ke o çal biye tida çûye eşqê çûye heta binî berkî. Li bir derîna di ber zî karekî ewekî zêdekê yani em bikin heywancîtiye. Em bi heywanan re meşgûlin. Heywan zî zivistan e. Zivistan hatiye hêna no da hatiye de ana berf merf keve pir zor û zehmet e. Wala çadir dilop dika. Hê jî demsala zivistanê rûyê xwe yê cemet nîşan nedaye lê roja ku baran dibare mecbûrin ku gundî êmên hazir bidin sewalên xwe. Wekî her tiştî bihaya êmê jî pir giran bûye ku ev jî zora gundiyan dibe. Gundî dibêjin ku pirî caran ji bo ku êm bisînin yek du serî ajal difroşin. Torba em wê roja me aniye bi 480 kaxdî yani em bêjin bi evka xwe ve şe 500 kaxdî. Yani ew zî bi feqîrî em didine heywanê rojê di torba em didine wan ew zî bi feqîriyê ne derbas nabe. Yani pir zehmet e. Ana zivistanan yekeke nebînê tedê dibêjin ya dîtin û gotin neyeke. Ceyran qut dibe, işte bêjim av tune. Yani ew zî zor û zehmetîkî em dibînin ama li ber ku em berê nava Tirkistanê da me çiqa zor û zehmetî de em li ber çiqa sazî bidîne tîsa ji me re daha xweştir e. Rûniştvanên gundê Hüseynê dibêjin ku ew rojek gund nadin salek bi jiyana bajaran. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.